روزنامه نیویورک تایمز یا امریکی راگهاند گو 7 تانکên Rûsyayê ku bihêztirîn tank ku dikarin bin av dibin li ser astê cîhanê tên nazkirin, di heftiya borî de gihiştine Sûriyayê, li gel hinek corên çekan û 200 leşkerên deryayî. Ev yek amaje bi wê yekê dike ku rejîma El Esed aloz bûye û li ber ketinê ye. Lewma Rûsya jî alîkariyên leşkerî û çekdarî bi wê re dike. Her wiha di hinek wêneyên ku mankên destgirt an got El Eqmar Sînaiya girtîn, corên van tanka tên diyarkirin ku ji çûra T-Not wekû bihêztirîn tank milmilanî bi tanka Emerîkî re M1 Abrams re dike. Dirêjahiya vê tankê 9.53 û pehnayiya wê jî 3.78 metre û giraniya wê jî 47 ton e. Her wiha sê kes dikarin vê tankê bi rêve bibin. Malpera navborî dide xuyakirin got sireta wê jî 65 km di saetê de ye û çeka wê jî topa bi navê A46 M2 û dikare 6 ta 8 guleyan di deqîqeyekî de bavêje. Her wiha zêdekiriye bi wan tiştên ku wê diparêze ji çekên kîmyayî û biyolojî. Ji aliyekî din ve Washington diyar kir ku Rûsya di van alîkariyên çekî bi rejîma Esed re û destwerdanên leşkerî li ser xaka Sûriyê hewla avakirina bingehekî Rûsî li Sûriyê dike. Her wiha Neqîb Jeff Davis yê bi navê Wîzareta Bergerî Emerîkî diaxive, îro di daxuyaniyekê de diyar kir ku ew destwerdanên Rûsî li Sûriyê de di vê du mahiyê de niyaza Rûsî bi avakirina bingehekî asmanî li ber ava El Laziqiyê ava bike. Her wiha di hindek raportên rageyandinê de berpirsên Emerîkî dibêjin Rûsya di van 7 rojên borî de her du rojan du geşteyên asmanî berew Sûriya ve rê dikirin.